Li ser rewşa Efrînê dawîn pêşhateyên wê li gel mêvanê xwe Doktor Ehmed Şewqî rojnamevan şirove dikin. Doktor hevdema te baş bi destpêkê de eger tu ji me re behsa dawîn rewşa Efrînê bikin ha rewş li Efrînê çawa ye? Silav û rêz lava û her wiha mînerên arkê hemî bi xêr û xweşî bin. Gelek bi xêr. Dawîn reş li Efrînê wek di raporta we de hatî hinekî aramî, stabîlîtê peyda dibe. Ev çeteyên Eniya El Nusra bi rastî vedikişin ji Efrînê gera artêşa Tirkî yanî hin wekî dibên erebeyên petrolê, petrol yanî yê kontrolê û çavdêriyê li Efrînê digerin Kefircenê belav bûne ji bo tekezkirina ku ev çekdarên Eniya El Nusra vedikişîn vedikişin yan na, vedişîne yan na. Ev hemî rast in lê ya rasttir jî ev e ku Nusra derba ji Efrînê bî bi armanca Efrînê emniyetê xwe li wir bînê û ew kesên piştevaniya wan a kirine li Efrînê girêdayî bin Nusra ve heya demeke dirêj. Ji ber Nusra nikanê li Efrînê bibînê eva ê ji helwesta Tirkiyê re li pêş komelaya navdewletî pir yanî muhrec bê û bi taybet li pêşiya Amerîka. Tirkiyê ev tişt bi hevdî xist yanî ev tiştên bûyerên dawiyê li Efrînê yanî êrîşa eniya derbasbûna eniya El Nusra Efrînê û ta xwest here Kefircenê û heyanî Cerablusê û Babê jî kontrol bike xuya ye yanî bi serî nebû û têk çû ev plan wek ez dixwînim ji ber kesên li Ezazê kesên deverê din ji derveyî Efrînê kesên wi derê xelkên li wir dimînin. Doktor em dixwazin li ser li ser tevgera hêzên Tirkî li Kefircenê bisekinin. Niha te jî te anî ziman te got hêzên Tirkî li Kefircenê tevgerê dikin. Leşkerên Tirkî li wê derê hatine belavkirin. Ji aliyê xwe ve jî Cebhet Nusra ji wê navçeyê derdikevin yan jî vedikişin vedikişin kwî derê berê xwe didin kwî derê bi tenê ji Kefircenê vedikişin Cebhet Nusra? Belê belê eva bi şeklî lava ne yanê rast e. Nusra hat li wê derê yanê bû piştevanê ev hêzên berê li Efrînê wek grûpên Ew navê wan çi bû? El Hemzat û El Emşat û ya Siltan Mûrad ev kesên pişt Nusra derba ji Efrînê bû ji bo wan a. Ewna tekez kirin, desthilatiya wan a li Efrînê tekez kir, xort kir û emniyetên xwe û kar û barê xwe bi wan re bi hev rêz kir û hin retlên xwe vedikişin ber bi Idlibê derin diçin. Niha li Cindirêsê meselen navçeya Cindirêsê nûsiyangehên El Nusra bi temamî hene, li nav gel digerin, li nav milet digerin, dibên ka keşeyên we çi ne, problemên we çi ne, temam mexin em hatine bi derê ev tewkariya li we hatiye kirin em ê rakin. Ev tabî ji bo yanî gel bixapînin. Milet bixapînin û li Kefilcenê jî li wê derê artêşa Tirkî belav bû ji ber yanî li Ezazê Baş yanî mana mana bereya El Nusra li Efrînê doktor eger em li ser mana wê li Efrînê bisekinin wê çi bandorê li Kurdên Efrîna Rojavayê Kurdistanê bike? Çima tirseyekê Bandora wê bi xwe bandora wê gelek bê û ne baş e yanî eniya El Nusra eniyeke ragihandine hatiye ragihandin ji ji Encûmena Ewlekariya bi ser Rêxistina Netewên Yekgirtî ve weke rêxistineke teror aşkere yanî û ji hemî ji Rûsya, ji Tirkiyê, ji Yekitiyên Dewletên Amerîka û ji hemî dinyayê yanî ev dinya fermî heye di çarçoveya Netewên Yekgirtî de hatiye ragihandin weke tevgerek terorê. Heva li Efrînê jî bimînin aşkere yê rê bidê Rûsya û yan jî artêşa Heres Sewrî li Îranê ew yên hevsînor bi Efrînê ve li deverên Şehba yanî Efrînê bidin bin bomba û. êrîşên ezmanî yên çekên Rûsî yên balafirên firokeyên Rûsî yên cengê ev jê pir pîs bê ji Efrîniya re yanî ev wekê heq bidê Rûsya ku ev ez şerê terorê dikim ev jî terorîst in li Efrînê fe ev vî şeklî ê gelekî ne baş bê niha Ezezî re terîn kirin li hember Nusra Errabûn nexwestin derbazî ew ê bin ji ber wê jî artêşa Tirk li Kefircenê belav bû nehişt Nusra derbazî Ezezê bê ji ber Ku Ezazî ditirsin, yanî xelkê Ezazê ditirsê ku bibe sedemek Nusra, hebîna Nusra li Ezazê, balafirên cengî yên Rûsî wê deverna gund dewarên Ezazê, bajarê bajarokê Ezazê bombebaran bikin, yanî her ku wextê bixwazin. Ji ber wê bandora wê li Efrînê gelekî ne baş e, xirab e. Û ev kesên li Nusra bes deqakê lava. Ev kesên Misra li Efrînê piştevaniya wan a kirî yanî hew jî nandoz in, çete ne yanî her tişt in. Hew jî terorî yanî ji ser bi ser grûpên terorî bi tên êjmarkirin. Di heqîqet wana ye. Baş. Doktor dawîn pirsiyar yanî çi sînaryoyek di dema niha de li Efrînê tê pêşbînîkirin û heta çi demekê wê bereya El Nusra li Efrînê bimîn gelo? Niha wek min gotî berayê El Nusrayê veşartî li Efrînê dimînê, aşkere namînê. Berayê El Nusrayê bi riya ev grûpên li Efrînê berê bi ê li Efrînê dimînê û pêşhatiyên Efrînê ta niha ne zelal in, bi carekê ne zelal in. Yanî bi ber kijan alî ve yekê herê Bi rastî ne zelal e. Rewşa Efrînê xirabtir bû û ev tiştên grûpên çete dikirin weke revandinê, weke diziya zeytûna û her tiştî yanî wana dikir ê bi şêweyeke ji wê pirtir bibe yanî ji berê pirtir bibe bes bi rengekî yanî ku hinekî xapandin jê tê de hebe werin cem min ka mala te li çiya min şemal malê te bistînin û ew tişt dana yanî rewşê Efrînê ne baş e yanî û nayê baş bibê jî. Zor spas ji bo mêvanê me Doktor Ehmed Şewqî rojnamevan îro ti mêvanê me bû li ser Efrînê gelekî spasiya te dikin.